Em werine ser Ehmed Şah. Wexta ku dibe şev, dîsa teyara xwe siyar dibe, berê xwe dide koşkê, dîsa eynî cara dinê ser koşkê datîne. Warîsê xwe davêje wan birca, jor da berjêr dibe, di pacê re dikeve hundirê koşkê, dîsa eynî qayde xwe yê berê diçe ser serê keçikê re disekine. Midetekê sêr dike, diçe rûyê keçikê radimise. Diçe ser çavê xwe dişo, dîsa diçe nîvekî qazê bi savar va dixwe. Dîsa bi warisê xwe derdikeve ser koşkê, teyara xwe siwar dibe û diçe. Hemasa wiha dûm dike. Ehmed Şah êdî wiha hîn dibe rojek, du du, sisê, kulî şevên Xwedê eynî Ehmed Şah tê, qaza xwe dixwe, keçikê radimise, derdikeve û diçe. Em werine ser Gulîşahê. Rojek, du du, sisê, Gulîşa her roj gazî xizmetara xwe dike û dibêje, Were, tiştek vir de heye. Eva cîn dixwin, perî dixwin, axirî yek van nona dixwe. Xizmetara Gulîşayê jî hema sason dixwe û dibêje, Ez naxwim. Rojekê Gulîşa xwe bi xwe dibêje, Çika bisekine, ez îşev xwe bitelînim, axirî eva nona kê dixwe. Wexta ku êvar zîr dibe, tîne pêçiya xwe çiçikekî kêrê lê dixe, jê dike, hinek xoy dixe seba xewa wê neyê. Gulîşa wexta ku dikeve nava ciya xwe xew we davêje, dîna xwe dide, wexta ku şev zîz bû, tiştek bû girmîniya wî li ser koşkê ket. Wexta ku girmînî hat, Gulîşahê xwe tam avête xewa mirinê. Hevekî sekinî bû terqîniya pacekê. Dizanibû ku dengê paca wê nîne. Dîna xwe didê, merivek hat kete hundir. Gulîşah ji bin çava re lê dinihêre. Meriv hat, ket oda wê, paşê jî odê derket. Çû destê xwe şûşt, çû kîlerê. Hinekî sekinî, Gulîşahê dîna xwe dayê, ew mêrik dîsa hate oda wê. Ser serê wê re sekinî. Gulîşahê jî lê nihêrî, xortekî delal li ser serê wî ye. Bin çava re hema se lê nihêrî. Mêrik ser serê wê hinek sekinî, paşê sûretê wê ramisa, derket, lê da çû. Wexta mêrik derket çû, Gulîşahê xwe bi xwe got, Çika ez vî mêrivê teqîb bikim, şexsê wî xirab nayê xuyanê, çika çi jê derdikeve. Wext îsakî derbas dibû, rojek, dudo, heftek, mehek. Gulîşah jî êdî kulî şeva îna nake Ehmed Şah were bi dilekî na, bi heft dila dilê wê jî ketiye Ehmed Şah. Lê hê xew re davêje, hê pê re xeber nedaye. Çend roj dikevine arê. Êdî Gulrîşa jî tamîş nade, qirar dide, dibêje, Ez ê xwe navêjime xewê. Ew roja Ehmed Şah dîsa rûn ciyê xwe disîne, pezê xwe dide guhûr, teyera xwe siyar dibe, tê koşkê. Wexta pacera dikeve hundir, tê destê xwe dişo. Nonê xwe dixwe, tê ser serê Gulrîşahê re disekine. Kezeba wî dişewite. Xwe ra lê dinihêre, wexta ku xwar dibe wekî keçikê ramise, Gulîşah qeydika destê wî digire. Gulîşah tam dîna xwe didê erê, mêrik bê zirar e, rengê wî yê began e. Gulîşah hinekî xwe ber paş ve dikişîne û dibêje, Bêje, tu çi îsnî çi cisnî? Eva mideteke tu hîn bûyî tê nanê min dixwî, ser de jî min radimisî, tu nizanî ez qîza paşê me. Ehmed Şah dibêje, Wella xatûn, çi ji te veşerim, çi ji Xwedê. Rast e, ev e mideteke ez têm, min jî meraq kiriye, navê min Ehmed Şah e. Ehmed Şah hal hewal gişkî jê re dibêje. Gulîşah dibêje, Ê tu ça têyî vira? Ehmed Şah dibêje, Welle teyareka min a textik heye, lê siyar dibim hewa de têm, bi dilekî na heft dila dilê min te daye. Gulîşah jî dilê wî bi Ehmed Şah germ dibe dibêje, Welle eva çendeke ez ji xwe ditelînim, tê ser dikim bi çava re. Dilê min jî ketiye te. Min înan nedikir tu werî. Ehmed Şah êdî bi hatina eşqa xwe re Gulîşah hemêz dike, salixê xwe didine hev, tevî hev radêzên heta destê şeveqê. Ehmed Şah radibe lê dide diçe. Her du jî ciwan in. Dilê xwe berdane hev, rojek, dudo, sisê. Rojekê Ehmed Şah wexta ku tê dikeve paşta Gulîşahê, her du bê xebera ti kesê serê xwe hevdu re dikine yek. Wekî mezina gotî. Mala zavê hay pê tine, mala bûkê dehsirine. Emrê Xwedê. Bavê Gulîşahê xwarina qîza xwe, ava qîza xwe roj bi roj dişîne. Hey carna jî tê lê qîza xwe dinihêre, heviya wê qederê remildank dibêjin, dibêje, Ew çi be jî ez nahêlim bibe, here kayê çi bibe. Mehek, dudo. Sisê, Roj bi roj zikê Gulîşahê mezin dibe. Meh ser re derbas dibe, rojekî ew aqilbendê paşê, xizmetdarê Gulîşahê dibêjine paşê. Gelo qîza te çima wisa kok dibe? Paşe dibêje, Qîza min goşt digire, tiştekî din nîne. Lê dîsa jî walî walê di Gulîşahê de dikevine şikê. Wexta êdî hema neh mehê keçikê temam dibe, paşe ser şika xwe nakeve çava, dîsa gazî rewîndara dike û dibêje, Çika werin, ev e qîza min şiklê wê yê hemla ye, werin min re bêjin, ka çi bûye. Remildar remilê xwe datînin û dibêjin, Welle paşa qîza te hemle ye. Paşe dibêje, Ka çawa? Ka çawa hemle ye? Zû bêjin. Remildar dibêjin, Paşe, qîza te ew qedera di serê wê de ye bi wî re hemle maye. Paşe dibêje, Ê ew meriva ji erdê de çûye, bi avê nikare here, hinde dûr e, eva meriva çawa hat, çawa qîza min hemle ma? Remildar dîsa remlê xwe datînin û dibêjin, Paşe, ev meriva di hewa de tê. Paşe eceb dimîne, dibêje. Çakî hewa de tê, bi çi tê, bi teyra tê, ka çawa were heyran? Cin e, çi ye eva? Remildar dibêjin, Welle di hewa de tê. Paşe xweş be bi tiştekî textika wê tê. Paşe dibêje, Îja dîsa rimlê daynin. Em ça bikin, em evî mêrivê çakî bigirin seva em bikujin. Remildar dibêjin, Welle paşe eva qeder e, lê tu zehf dixwazî em li ser serê koşkê dizîka ve qirê bihelînin. Ser serê koşkê ro bikin wexta ku eva mêriva hat bira têkeve qîreyê asê bibe. Em ê jî wî bigirin. Evana wê telê datînin. Gulîşah dîna xwe didê erê bavê wî, remildarên wî, xizmetdarên wî bi eskera wê bi eskera wê qirê yalî hev dihelînin ser koşkê ro dikin. Gulîşah Êdî dizane bavê wê her tiştî hesiyaye, axirê yê benda Ehmed Şah bikevin, bigirin, wan her duka jî bikujin. Gulîşah êdî heviya Ehmed Şah dimîne, wexta ku Ehmed Şah dîsa şev bi teyara xwe berê xwe dide koşkê, tê ser serê koşkê datîne, teyara wî di qirê de çik dibe. Wexta bi waris xwe davêje hundir, Gulîşah jî xwe davêje pêsira wî û dibêje, Zû bike, bavê min me hesiyaye, dora koşkê girtine, yê me her dukan jî bikujin. Ehmed Şah dibêje, Em ça bikin? Gulîşah dibêje, Em birevin. Wexta ku direvin, derdikevin ser serê koşkê, dîna xwe didinê, teyare hundirê qirê de loq bûye. Ehmed Şah zûkava wî ronê ku malê bi xwe re dianî derdixe, berdide nava qîrê, wir de wê de xwe didinê. Ji qîrê derdikevin. Ehmed Şah Gulîşahê diavêje terkiya xwe, teyarê siyar dibin, Seriyo tu qurbana lingan bî. Bi piyê xwe teyarê wedigerine bi teyarê hewa dikevin. Bavê Gulîşahê bi eskeran ve pê dihêsin şev e, dîna xwe didinê tiştek bi hewa ket û çû. Walî walî bi tîra pê dikevin heta teyare qulibî. Wexta Ehmed Şah teyara xwe bi hewa dixe, êdî dibîne Du meriva hêdî hêdî giraniyê teyarê dikin. Ehmed Şah jî êdî bi tirsa nizane teyarê kîjan alî va bajo. Zorê dide lingê xwe. Bi ser behrê re dipeke dibe. Pir dibe hindik dibe. Bi ser serê çiyakê bê îsm bê cîsm e îsa difire çîvik lê nafirin. Wexta ku ser serê çiya re difire Gulîşah dibêje. Ehmed Şah, tîr têne min. Sancî ez girtime. Ez dimirim. Ehmed Şah dibêje, Ça bû xatina min? Ça dibe te? Gulî Şah dibêje, Walla Ehmed Şah, bar ke ez diwelidim. Ehmed Şah dibêje, Ka Gulî Şah, ez çi bikim? Divê em piyayê erdê bin. Şev e, tarî ye. Ehmed Şah bi emrê Xwedê lingê xwe sist dike, hêdî hêdî berjêr dibin. Tên perê çiya de nava dara de peya dibin. Wexta ku peya dibin, Gulîşah xwe davêje ber kevirekî. Ehmed Şah jî yalê wê dike. Gulîşah hema ber wî kevirê diwelide, kurek dikeve destê wan. Wexta ku kurek dikeve destê wan, Gulîşah hema qaseke welîdiye halê wê perîşan ber kevirekî sermayê jî evar jî eşqîne. Ehmed Şah dev dora xwe dinihêre dibêje, Gelo merivek, îsnek, dîsnek tune, kes tune ez herim kinca lîbasa bînim bebkê biwalînim. Ehmed Şah dinihêre Gulîşah bi kuruk ve diricifin kincê xwe derdixe wana dike. Dîsa walî walî dinihêre. Dûr ve agirek diçûrise, dibêje, Gulîşa, tu vira bisekine, ez ê herim wa dûr ve agirek dişxule. Ew çi be, kê be, ez ê parçek egir hildim werim. Seva em pê xwe germ bikin heta sibê Xwedê mezin e. Ehmed Şah wexta ku teyarê siyar dibe ber bi agir ve diçe, dîna xwe dide wan neh deh heb heleba jî ber êgir in. Xwe re pezek şerjê kirine, sîlek qelî dane ser êgir. Ehmed Şah wexta peya dibe nêzîkî wana dibe, wana guhdarî dike û dîna xwe dide evana mêrivê pak nînin. Teletel tê xwe xwe dibêje. Belkî ez herim lêxin lêxin min bikujin. Hêdî hêdî xwe ditelîne. Dîzîka va ber bi egir ve diçe, telekî darê egir hildide û direve. Wexta hela başî pê dihisin, Kuro, kuro eva kê bû? Ehmed Şah dar hildide, teyarî siyar dibe, enî dike, hewa dikeve. Wexta hewa dikeve, hela başî dibêjin, Subhanallah, eva çi bû hewa ket? Ehmed Şah wexta hewa dikeve, qederek hewa de tê, teyara wî jî teq dike, agirê ku hildaye teyarê dikeve. Bextê te me. Agir wexta pê dikeve, bag jî agir gur dike, jor de tê li erdê dikeve. Wexta ku erdê dikeve, Ehmed Şah îsal nemiriye, eva 20 sal e miriye. Bi mirîtî li erdê dikeve li wira xwe va diçe. Em werin Gulîşahê xeber bidin. Gulîşah jî ber wî kevirî dimîne heta sibê hêviya Ehmed Şah disekine. Dîna xwe didê çiyayekî xilêxwarî daye, şiverek feza wê ye, wekî din ne gund e ne meriv in. Gulîşah ber wî kevirî dimîne. Hewa wexta zelal dibe, ro ronî dibe, zara xwe nava kinca lîwasa vedişêre. Hema se ber wî kevirî gundê ve dide û dibêje, Ya Rebbî, eva çi bû hate serê min? Ka Hemed li ku ma? Ber kevir de hema se xwe re dibîne û dimîne. Wextekî dîna xwe didê dengedengek tê, dîna xwe didê hînê bazirgan wê de hatine xuyanê. Bû xingexinga zengila deva. Emrê Xwedê! Ciyê ku Gulîşah lê pintara wî de kanî kevbûye. Ew cî ciyê ewra bezirgana bûye. Wexta bazirgan tên, devê xwe dora kaniyê cî dikin, li ser kaniyê diewîrin, ser bazirgan dibêje, ew nê dora xwe ra û dibêje, Herin, hinek qirş qal berev bikin, bînin em ê agirek derdin, li vira westa xwe deynin, heta varê îja em ê êvarê jî derkevin û herin.